هر باجارێکی نیشان و cihên xwe yên navdar hene ku ew pê tê nasîn û naskirin. Lê bajarê Pirsûsê an jî Sirûcê yê girêdayî parêzgeha Orfayê ku gava tu ji welatiyekî Kobanê ra navê wî bajarî dibêjî meydana henar tê bîr û bala wî. Ew meydana ku bûye cihê bihîstina nûçeyên şer û çil û welatê wan diqewime û gotûbêjkirina rewşa meydanî ye. Şîneyên Kobanê fêrî vê qadê bûn ji ber ku bi şev û rojan li wirman piştî pêla penaberiyê ku bi ser welatiyan ve hat. Li vê derê o millet dostin hebûn mesela hevdû dibînin merhebê hev dikin em dê çil welatê me çitin hene miskîneke xêrê hebe hinek dibên rind hinek dibê nerind em pê hewşikî li bav rûdin hevdû teselî dikin herû xwedê bo karê me. Heval û dostên ku dirêjiya Emrê xwe dûrî hev neketibûn. Bûyerên Kobanê bû sedema dûrketina wan. Meydana henar ji wan re bûye hevdîtingeh û li wir bi hev re tabloyên çeleng ji bo Kobaniya pêşeroj çê dikin. Milletê bê derkê sebî ba sahaya bêlî mehrûf dibir da saha henê re. Em tên hev dibînin ku em hev dibînin bigir em hev li Kobanê dibînin. Em sebî vî havî tên. Em dostê xewin dakir em tên hev li birgî dibînin. Ji ber vî havî em tên vê sahê. Em hev li kurwan dakir em ke hev li vê sahê bibîne. Welatî roja xwe bi temamî li wir derbas dikin û êş û azanên xwe bi hev re gotûbêj dikin. Weke vî welatî ku li bendî kemîraya me bû ji bo êş û kulê xwe bibêje. Cirbûn sewra li me rabû, betirê me bircên me kurmanca hevdin nedgirt. Alem li me rabû, em hecir bûn em hatine Tirkî. Ez silavekê her çar goşê Kurdistanê dişînim yepekê û yepecê û gelî ra û birayê min İxtiyar Abdullah Öcalan û li Mesûd el-Barazanî ez silavekê vê sibêj wan ra dişînim. Xwedê min ber qedê wan kê ku min diba berê xeber dabiya Mesûd min hal Tirkî şorbenişkî Ordexê nedxwar min û gelî Kurd. Meydana henar navê wê hatiye ji destê ku henarek têda heye û ew ji qadên serek kene li Sirûcê û ew bibû cihê belavkirina xêrxwaziyên mirovahî li şêneyên Kobanê. Di nîvê wê de peygerekî Atatürk heye. Qada henar xaknîgariyeke dînê ye piştî Kobanê ku welatiyan ji belavbûna li cîhanê diparêze û ew bûye wek xaltîkekê ku hilma dayîka wan Kobanê jê tê lewma ew nikarin ji hembêza wê bi dûr kevin. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Sirûcê.